Ji wan rojê xweş di dîroka Kurd û Kurdistanê de yek jê ew bû ku roja damezrandina Partî Demokratî Kurdistan ke hate damezrandin weke hizbekî siyasî li Başûrê Kurdistan lê karîgeriyekî xwe gelekî mezin hebû li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê êdî bi damezrandina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye tekoşîna gelê Kurd, tekoşîna bizavê rizgarîxwazî Kurd ji haletekî eşairtî, ji haletekî lokalî, îqlîmî, mehellî derket êdî ser astekî netewî, ser astekî herêmî û ser astekî cîhanî. Ew bûn ya qûva me. Em îro çiqasî keyfxweş in. Em weke partî, em weke PDKS'ê. Em çiqasî.